Pîroz bit bo hemî Zaxoyan û hemî Kurdistaniyan ev destexweşiya nû ku dê ête îmzakirin di nêvbera bajarê Veya Dorê di gel dî îdareya serbexwe Zaxo, Zaxoka Rengîn. Ez ê zêdetir vê mijarê di gel berêz Godar Şêxo, serperiştiyarê îdareya serbexwe Zaxo ku dê pakê rastaxwe li bajarê Valladolid li Îspanyayê di gel min de bit. Min nûke jî nizanê bi rastî min nûke jî sêrje kir yani bi rastî jî Zêdetir dibêjine Valladolid yan jî Valladolid cenabê serperiştiyarî. Zor spas kak Jivan ev demê te baş dengim baş e. Her bijî gelek spas. Bele Baledul Welîd he ku Beledul Welîd e ku eger biçiye serdemê mêjûyê de wextê ku bêjim Bisurmana li vêrê Hakim kirî. Paşê gorîn hema navî Vole Dilwelî de. Bajarekê bi rastî jî ki mêjû ye pêştir paytextê welatê Espanya ji bûye. Hiç yanî babetê eserî û kulturî zor giringê pê kir. Û ewa ku em pê dilxweş bûn baştir ew bû ku kiş camiet here kevnêt Ewropa duem zankoya Kevnar em heta serbistaya Ewropa li bajarê Valladolid de û nêzîkî 20 zankoyetî hene çike ez divarim wekû bajarê xwînkara ji tête naskirinê. Ji bilî ku bajarekê pîşesaziye, geşt û guzariye û her wesa geştûkaliye ji. Tebî Kurdistan bi am yanî me pêwîstî bi xibratê di van welatê pêşkeftî heye. Bîra cenabê hev bid me friendshipek gel welata bajarekê li Emrîka hebû. Xoşbextane ev sala em ê du qutabiyet xwe wekû test henêrîne wêrê ku kursekê an ku semesterekê li Emrîka werbigirin û hindek babetê dî renge Zîyatir ev ev dostayetiye bo babetê kulturî û bêjin xwendinê ye û heta bazirganî û kiştokalî jî. Bo nimûne mesalan li wêrê me zor behsa hindê kir ka di çawa şên ev teknolojiya nî ya bo babetê kiştokalî bi kar dînin. Çunke bi rastî nûke cîhana nûke, dinyaya nûke, keşûhewayê dinyayê hemî hatiye guherîn. Bi hindek teknîk û hindek tektîkek ciwan li vêrê bi kar tînin bo babetê kiştûkalê mesela. Me do par dikir ku hem seredana bikin hem bişin îstîfadê li biznismenê me bikin. Renge renge bo bo xelkê Zaxo jî pisyar bit. Çi tiştek Valladolid yan jî Beledulwelîd gel Zaxoyê nizîk ki çi tiştekî em şîn jî qazancê werbigrîn di qonaxa yekê de ku xelk hest pê bike. Rastî jî ev destexweşkiye qazanceke baş Yani dê bû Zaxo hebe, dê pê vêya diyar be. Bele. Wekî dê piçek şû dirêj bîn, çunke me plana bû deyna dê inşallah di manga 11 de ev girêve isteyan ku ev dostayetiye bête îmza kirin. Min ya ku gelek giring ez şên bêjim em şên îstîfadê lê bikin qutabiyet xwe binihêrine Vela Dilwelîd û her wisa babetê geştiyarî jî çunke ewana zor pê xweş bû Eger Kurdistanê geştiyar bên bila bihêne vêrê. Eger İspanya ji geştiyar çi zor cara gotî geştiyar hesken yet me yet vî welatî yan ku wê herêmê hesken bên seredana yani wekû geştiyar seredana Kurdistanê û deverê dî bikin. Me daxwaz lê kir ku kompanyayeka ev geştiyarî pêk ve hemahengiyekê bikin bo hindê ku geştiyar wan ji bêne Kurdistanê û yet me ji bêne vê herêmê. Û ya ji hemiyê giringtir ku wextî behsa Espanya tête kirinê ekser topa pê tête pêş çavê mirovê yanî 100%. Welateke ku bi rastî jî her cihekê em çînê yanî giringiyeke taybet dide werzişê. Ca madem te behsê tapanê kir yanî wextê behsê Zaxo jî tête kirin yekser behsê Kelasor tête kirin û yarîzanên me yên maşila lê bi temî jî zîrek in. Vica Bo yarîzana bi taybetî jî pêşxistina bi warê werzişî li Zaxo û Kelha Sor bi giştî ji wersê dê çête kirin di nêv her du bajaran de. Belê, li vêrê yanî bi rastî jî pê seyr bûn eke ew vîdeoyê di Zaxo min hindek nîşan wan da yanî teecub man ku yaneyek li Herêma Kurdistanê an ku li welatê Şerq el Ewsat an ku li Asya vê cumhurî vê hemasê zor keyf hatin. Û hes dikirin jî yanî mesela Belal Welîd hes dikir ku tîmekê teknîkiyê yê rahêneran. Eger yê me bêne vêrê fêrken an yê tona heta behsa gencê me min bo kir min got eger ên bê hin şêwan gencê me bi xwe pê bigehînin bînne vêrê ku sivayê yarîkerên baş lê derkevin. Bi giştî û heta eva ku em li gel xîtabî jî eger çêbû ew ê ku Visit Kurdistan bi rastî dê îcazeka mezin bît bo Kurdistanê jî û eve dê pitir werzişê nêzîkî ku diket û ya dî jî Akademiya Real Madrid ku muwafeqa bo Zaxoya hatî tenê parçe zevî ma bo ame destnîşan kir înşeallah wextekê nêzîk dest pê bikin yanî pê teecub in ku Real Madrid Akademiyê ji dê vekete li wêrê yanî ewan jî hezker girîngî bidene werzişê bûye ez bawerim înşeallah di ayîndeyekê nêzîk de em dê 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 baştir bîtin. Baş. Te li destpêkê jî behsa teknîkên cuda bû rûbirûbûna gorankariyên keşehewayê bi taybetî jî li ser kerta giştûkalê kirin. Yani di qonaxên dahatê de em dê çi bînîn arêkariya bi taybetî jî bele dilwerê di vala dolê bû Zax û bi giştî jî bo Herêma Kurdistanê jî bikê ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ve girîngiyeke zêde bi kertê çandiniyê tê tedan. Bele, bi rastî jî yanî min gote te evana tecrübe ku baş wer ew diya heye ya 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 werziş ya heye yan çê ya geşt kiştukalî heye. Ew teknîkê tu wana me hez kir ku zêdetir em çên giringiyê teknîka wan bidin bên ew aliyatê bi kar tînin bo kiştukalê zêdetir em îhtîmamê pê bidin. Wê ez bawer im înşeallah dê ev îstîfadeka baş hebit. û ya zora meşhûr e bi warê zeytûna jî heke ez bêjim li hemî dinyaya zeytûnê bi espanî zorê meşhûr in. Girîngiyeke baş dene babetê avdana dar û bara yan ew babetê zîraî ev ê dikin. Înşallah ez bawer im îstîfadeyeke baş em lê bikin. Te behsê hatnûçûna geştyarî kir mesela renge gelek bin evin Herêma Kurdistanê û Zaxo jî ku ew jî serdana bajarên cuda cuda yên Îspanyayê bikin renge gelek cara pirsgirêkên wergirtina vîzeyê bo hebin. Ji Ewropê ve dê asankariyet gelekê baş hebin êdî destexweşkiyat nêvbera we wana de. Eger ev destexweşkiyat îmzakirinê ez bawer im bo babetê geştyarî heno bêne her du herêma de em ku Bajêra de ez barim dê zor asantirî çike ew hingê wî wextê dê kompaniyeke wan jî li ser xet bidin bo hindê ku van geştyara veguhêzin heta geştyarî de Ispanî bi xwe bin. Gelek spas berêz Guhdar Şêxo serperiştiyarê îdareya serbexwe Zaxo hîn ji Beledul Welîd Valadolîd li Ispaniyê hin gel me dabûn. Spas bo we. Spas bo we ji kak can. Sehçavan.